Merhaba havalno. Ez ê îro behsa dîroka me bikim. Dîroka Kurdistanê. û hewl bidin bi nûjenê ve yanî bi rastiya roja me ve girê bidim. Bi gotinek din ser û encam çêkim. Hûn çaya xwe dagirin, pal bidin balgehê xwe û bi qasî 20-25 deqîqeya guhdar bikin. Bawer dikim zamanê we vala naçe, hûn naxwisirin û hûn ê di derbarê warê bilind, welatê rojê de tiştê nayên zanîn fêr bibin. Yek tiştek dişî bêjim, em vê hergav dibare dikin. Hûn bibin abûne û weşana me belav bikin. Em ê bikêne gelek kes din, yanî girsiyek hê zêdetir. O feydeyê bikê kesên hê zêdetir. Ewa baş be û em jê bi vê şat bibin. Na em hemî hemfikirin ev fêrsa dîroka Kurdistanê di vîdeoyekê de bicih nabe. Ji ber wê ez ê hewl bidim di çend rêze vîdeoyan de ji destpêkê bigirim û heta bi roja me bînim. Ez dixwazim di binyata nêrîn û şîroveyên xwe de di hevokên pêşeng Apo bicih bikim. Pêşeng Apo di pirtûka xwe ya bi navê ji dewleta Sümer ber bi komara demokratîk ve de dibêje heta yên kevana zêr dayîn dîrokê newin îtiraf kirin û heqê wê newe dayîn, ev dîroka ji dîroka bêar û viran rizgar nebe. Dîsa di pirtûka xwe ya bi navê sosyolojiya azadî de dibêje heta em zihniyeta xwe ji nêzîkatiyên îmgeyî yên di tevayê dîroka şaristaniyeta navendî de hatîn barkirin xilas nekin, em ê nikaribin zihnê xwe ji esîrtiya pêlên pozîtîvîst rizgar bikin. Niha ev her du hevokên em hewl didin nêrîn, nirxandin û şîroveyên xwe yên zanista dîrokê li ser saz bikin, ji me re çi dibêjin? Yek, dibêje ev dîroka wekû dîroka mirovtiyê fêrî me kirîn vir e. Ev ne dîroka mirovtiyê, dîroka desthilatdarê çînvan e. Ji seda yekê dîrokê ve dibêje û ji seda nût û nehê dîroka mayî fatis dike. Du, dibêje heta em xwe ji îmgeyên desthilatdaran ji bo rewakirina dizî, talan û dagirkertiya xwe bi rêya mîtolojiyan, dîn, felsefe û zanistê kirasên pîroz li wan kirîn, di dibistan û qişlexaneyên xwe de li zihnê me kolayên rizgar nekin, em ê nikaribin zihnê xwe, aqilê xwe, mejiyê xwe ji esîrtiya pêlên pozîtîvîst xilas bikin. Bi vegotinek din em ê nikaribin wan sînorên hêzên çînvan ji bo rewakirina talan û şelandina mirovtiyê ji me re diyar kirîn derbas bikin. Yanî em ê bi berçavkên wan li rastiya binêrin û wekî ew dixwazin her tiştî bibînin. Belê. Niha em di ronahiya van şîroveyan de dest pê bikin. Ez ê di vê beşa ewilya rêzevîdeya dîroka me de behsa zamanê berpanîr bikim. Niha yên temaşeyê me dikin bi beşandinek ecêb dibêjin zamanê berpanîr jî çi ye? Bi qasî zanîna min têrê bike, ez ê ji we re behsa hemî veqetînên vî zamanê dergûştî ji mirovtiyê re kirî, hemî tiştên niha mirovên modern pê nav li xwe dide xwe û pişt re jî ji aliyê toxmê heman mirovan ve li rasta xiyaneta herî mezin hatî bikim. Ji beriya vê parça parça jî be di her firsetê de min dikar kiribî.
Ve cari ez hewl bidim da kevim vekatini şehristaniyeta hür o velatê ra. Heke em nêrîna ji beriya 200-300 sal mirovên wekî Homo sapiens tên binavkirin ji rojhilata Afrika derketin û li cîhanê belav bîn qebîl bikin ku bi lêkolînên arkeolojîkên demên dawî de ev tecîhatiye pêşkirin û ihtimal heye jêdera fer ya mirovtiyê tinê ne Afrika be. Lê em vê tezê rast qebîl bikin û deynin aliyekî. Daneyên zanistî yên di nîv sed sala dawî de hatin peydakirin vê piştrast dikin ku wargeha duyemîn ya mirovên niha xwe wekû Kurd pênasa dikin Kurdistanê. Yani heke em derketina ji rîfên Afrika ya mirovên wekû Homo sapiens tê binavkirin qebîl bikin wargeha duyemîn ya me Kurda Kurdistanê. Heta ne tinê ji bo komana Kurd. Piştî rîfên Afrika ji bo qismek mezin ya mirovtiyê Kurdistan biye warek ra. Sebebê kifşker ya toxmê mirov Kurdistan wekû rawarê xwe duyemîn hilbijartî coğrafî û avhewa wê ye. Yên kimê Kurdistanê nas dikin dizanin bêqisûr çar demsal jiyan dibin. Şikeft û berevezên heyîn wekû sitarên xwezayî mirovan diparêzin. Şat, robar û kehniyên wê avdanek xwezayî pêk tînin. Zêdayiya heywanên kûvî, hişînatî û fîkiyê xwezayî zikê mirovan bêmine têr dike. Di vê gerekstêrka navê wê dinya de coğrafyek din ya ev qas destdayê jiyana komana xwezayî kêm e. Ev şertên destpêkê yên bi warbînê ne. Bêguman aliyê wê komanî, çandî, zanistî di zemanek pir dirêj de pêk hatiye û steva ye. Bi qasî ez bikarim ez ê şîrove û nêrînê xwe bipasîrim delîl û îspatên zanistî. Delîl û pesartekên ez dikar dikim jî wateya li bêjeyên me hatin barkirin. Biya min her bêjeyek Kurdî ama yên esîl û nehatin xirakirin belgeyek fêris ya dîroka mirovtiyê ye. Min kilîleyên radengên Kurdî vekirin. O bi pergala rabira xwe gihand wateya li peyvê hatî barkirin. Di ronahiya van me'neyan de zimanê mîtolojiyê çareser kir û vê jî hebîna şaristaniyetek wekû zamanê berpanîr derxist pêşiya min. Ev zanîn û bêjekirinek nû ye. Cara ewil min behsa vî zamanî kiriye. Ama bila şaş neve fêm kirin. Tiştek ya min ji ber xwe lê zêde kirî nîne. Ama heta niha nehatibî behs kirin û di zanista dîroka wekû resmî tê zanîn de di kara vê şaristaniyetê nayê kirin. Girêdayî vî qewlî muhtemel e di zanîn û şîroveyên me de qisîr û kêmtiyên kiçik hebin. Yani ev vê bihrêjî bihesibînin. Ama biya min encamên bilêkolînê nêzî 20 salan ez gihatîme heyîn û rastiya zamanê berpanîr bêşik û şüphe ye. Zamanê berpanîr yan jî şehristaniyeta berpanîr ji beriya Sümeran nêzî 15,000 sal yani ihtimalek mezin ji çaryêka destpêkê ya serdema mezolîtik dest pê dike û tevayê serdema neolîtik digire nav xwe. Ez ji vî zamanê re dibêjim şehristaniyeta wenda. Bêjeya şehristaniyet bikartînim ji ber ku di vî zamanî de şehr hatine avakirin û şehrên wî hene. Bizanebîn yan jî nebizanebîn. Desthilatdarên dewlet van behsa vî zamanî nakin. û hewl didin veşêrin. Destpêkê
که دیروکا حال حاضر یعنی یا امواکو زانستا دیروکا رسمی قبول دکن مرا چه دبیجه از و بیجم و وگرم زمان برپانیر زانستا دیروکا هیی دبیجه پشتی چاخ چارمین جمده یعنی جبریا و 20,000 سالی هیدی مروف وکو قلان بقاسی 20 کسان لدردورا دایی که کومیکین küçük pektiğini. De kuneş keftan da dısıtırın bir giyayejin kumdike o neçira zelam dike ziki xat herdikin. Çerme hayvana lukhadikin o bavariya wan animizm. Yani animizm her tişta da encama zayna xwazayı da pekti ve kur ruhdar kabildik. Vi zamanı mijara gotinera mezolutik de gotin. Yani serdema mezolutik de gotin. Ev rewş hatta jiberiya ve 11,000 salan tajû. Yani jiberiya ve 11,000 salan çaxê wekû neolitik de binavkirin li warê hir li welatê Kurdistanê dest pê dike. Ji destpêka neolîtîk û pêve mirovtî derbasî pêvajiyek nû dibe. Komikên mirovan mezintir dibin, li derdora dayîkê mantıqa malbatê pêktî û qilan vedigerin qebîleyan. Dema em têne ji beriya niha 9,000 salan li coğrafya wekû kevana zêr, kevana bi bereket tê binavkirin, hêdî cuh tê ajotin, dexil tê çandin, heywan tê nekedî kirin, ji qafikan sînî û lalîk têne ceribandin, bi tevnan cil têne çêkirin û pasartî vî tarzê jiyanê gund têne avakirin. Yani dîroka resmî ji me re vê dibêje. Têkildarî van pêşketinan zimanê heyî jî zengîntir dibe û peyvên wî zêdetir dibe. Yani bu Kurt û Kurmancî di zamanekî ew qas dirêj yani ji sadan not û nehê dîroka heyî de hêz û enerjiya aqilê ew qas mirov têra tiştên têra van tişta kiriye. Li gor zanista resmî mirovtiya dabaşa gotinê di sadan not û heşt not û nehê vê dîrokê de tinê haletê gesnê wî berasta, kedîkirina çend heywanan, çandina qismek cureyên dexlê, çend qafik û gundên wekî koxikan li xwezaya zêde kirine. Ev qas. Dîroka zanistî, yani zanista dîroka resmî ji me re vê dibêje. Ev jî di qismê dawiyê wekû çaxê ji beriya Sümeran de pêk hatiye. Yani dawiya çaxê em dibêjin neolitik duwê çaxê de pêk hatiye, ihtimalek mezin duwê çaxê de jî hiyerarşî pêş ketiye. Yani tiştê hatîn kirin jî sistema hiyerarşiyê pêş xistiye. Êmane mirovên hovin ez benî. Yani em resmek ya deynin vê de ev mirovê halê hazir em vî awayî tesewwur dikin ancak di kuneşkeftan de jiyan bibin. Gotina İngilîzan traglı deyt û bi qewlê Tirkiyên heta niha jî nikarin derpêyekî jî ji xwe re çêkin ilkel insan. Ancak vê bikin. Zêdetir nika bikim. Ev karakterê desthilatdara ye. Her tiştî ji xwe dest pê dikin. Yani navend xwe evî dikin. Ji beriya we herkes hûv e. Tamam. Ji bo zêde serê we neişînim, cewher derbaz dibim, yani Kurt derbaz dibim. Dema em têne ji beriya vê 5,000 salan li mezra botan, li mezra bohtaya jêr, ji nişkan ve qewmek bi navê Sümer derdikeve meydana dîrokê û wekî giyayê bêrzan e. Her tişta ihtiyaciya mirovê modern pê heyî dixuliqîne.
دل خدا و شهدارتیا شهرستانی جی به هزا شهوتا خدای قرال خدای قرالم بیجن عقل راهب دینوان او به دار زوره یه سرهنگ لشکری پکتینه قسمک مزن یوام روین هوین جبریا هنگه کوی او دکنه شکفتان دا جیان دبین نزانین جخوره شال ایشلک و رشککی چیکن دسپلینا زانین و خوره خستنه ناس نکرین اخلاق جواک بینه بوان را پک نهاتی جخواب بر خواندن و نویساندن رجی در باس نبین آنین کدی کرن بزانین و اخلاق کرن خواندن و نویساندن فریوا کرن خبتاندن تنازاده که ما yani drastici ev veragelek mezene xabitandin bi hêza mitolojik ya rahibê hîlevan û bi darê zorê serhengê leşker ew mirovên xov bin dest kir bi xwîn û xwehdana wan zîgorat bazar bajar dewlet û artêşa vakir o binyata her tişta niha weko modernîte tê pênasa kirin afirand baş e çima di pêvaciyek ew qas dirêj û serdemek ew qas bi bereket û şad e wan mirovên komînal hir û adil bi hev re jiyan dibîn bi zihniyeta dayîkê dihatin birêvebirin û çînvantî di nav wan de tune nikarîn komkertiya giyê û nêçîrvantiya heywanan derbas bikin û her tişt di bêhnekî de li Sümer teqa. Çima wê ev e. 5000 sale ev fêrsa kulliyeta mitolojî, dîn, felsefe û zanist hewl dide vê virê li bîra mirovtiyê bikole û zihnê me pê esîr bigire. Bi 1001 werîs û zincîran esîr girtiye jî. Yani ne ya esîr bigire. Esîr girtiye. Divê esaretê de ev sistem serketiye. Divê vê qebûl bikin. Ji me re gotin ji ber ku heta bi Sümeran serdestên wan yên di zîgoratan de jiyan dibin serdestên wan di zîgoratan de jiyan dibin o xêrbendên ji ava guyê wan serdeste hatin xwiliqandin rahibê wan yên hîlevan û serhengê wan yên bi kîloxên mirovan qesr û qonax çêdikirin tinebîn û dîsa ji ber ku artêşekiya we ya qetil dike û mal û milkê qetilkiriya talan dike û xudayekî we li esmana qederê diyar dike û dewletekiya we li erdê vê qederê pêk tîne tinebî nikarîn pêşketinên çêkin. Yani bi Kurt û Kurmancî ji ber ku şivanê wan mirovên hov, nezan, paşketî û bêaqil yên di zîgorat û di qesr û qonaxan de berjengên xudayên qiral, rahibên xeybzan û serhengên qehreman girtîn tinebîn mirovtiyê nikarî xwe ji kunê şikefta rizgar bike. Yani hiyerarşî çînvantî serdestî û bindestî dewlet û artêş girêdayî vê dagirkertî qirkirin û talan wekû pîvanên ne bi nabe yên pêşketinê bi mirovtiyê dan qebûl kirin û zihnê me bi 1001 zincîran esîr girt. Belkî jî bi nevê hevokê xet didim belkî jî hîle bêbextî û vira herî mezin ya li toxmê mirov hatî kirin ev. Baş e madem ya ji aliyê wan fêrsê muqtedir
او بسات هزار زانیارین وان و هاتی گوتن ام حیله ورا هری مزن دبینن و دمه یا راست چیه یعنی دیروکا راست چیه دما ام دبیجن یا وان گوتی ور او ببختیه ام ادعای خود پاسرین کجان رباز و دلیلا زانستی زانین او belge من وان ادعا پشتراز دکین چنن نها امی هول بدن خوابه کنن برسیوا وان پرسان ویدئویا زمان برپانیر پر دریجه جبروی امی هول بدن وکو بشا یک او دو بار بکن حوالین دخوازن مرقدارین بخوازن دکارن و ویدئویا لسر هف یعنی جا گهدار بکن رز و سلاف بمینند خیر و خوشیه ده